Wezîfeya te yê yekemîn jibîrkirina ziman, çand û hunera kurdî û îlelebet jibîrkirina axa bav û kalan e. Silav Resûl Bafeyî tu bi xêr hatî. Murad Demir tu jî dikarî. Ka tu karî. Bername bername te ya. Na Xwedê na min e. Maş. Em xêr hatin bername na tenê na dest pê kin pêşiya ez milkê xwe rakim merheba can. Ez bûm uyducu. Ew lawik tu bû. Te diyê ma şenaxê kê xerab e tê ser êvarî û çar. Ew ê kaplumbaxalar dewşa ez im yanî. Hiç piş poşmaniya min tune. Ez her tiştî memnûn im. Baş e ku min kirî. Şaş be jî baş e ku min kirî. Refên botirkan difiriyan xweş. Ya ne rojeke payîz ne sême Stenbol nexweş e Mêrdîn gelek dûr e Taksim vala ye Qediköy ne gor min e. Yanî tu bicê tiştek çêbûwa we gotê şikir baş ev heye. Baş ev çêbûwa. Wellahî bile yek bî çer yek jî tazîye yek bî çer tazîye. Mêvanê min ê pêşîn ji Şirnexê navçeya Hezexê û ji gundê Bafê. Ew komedyen, ew gerok, ew welathez. Silav Resûl Bafeyî tu bi xêr hatî. Murad Demir tu jî dikarî. Ew Murad Demir. Mêvanê yekem, mêvanê yekem ez bûm lê Murad got ez ê çim. Camêr xwe ji me mezintir bîne me çi bikin ser çavan bi xêr hatî. Bername te ser xêrê bê. Ser serê min ser çavê min hûn dîsa bi xêr hatî. Gelekî. Em gazî yê sêyem nekin lo. Ê gelo mêvankî tê dî nebû mêvankî dî jî heye. Min dixwest ku hûn ji berê de min ê baniya û min ê naskirina we bida ez naskirina we nadim. Tu keyfa xwe yî em dikarin naskirina xwe xweş bikin. Bira bira birêz Resûl Bafeyî naskirina xwe bide. Bira. Birêz. Murad Demir jî. Murad Demir jî naskirina xwe bide. Wila ez Resûl ji Hezexê me. Gerok im û bernameyên gerok çi bû navê bernameya min? Gerok. Gerok. Wek na wek navê xwe digeriya û gerok bû. Ez geriyam Belê. û ez reelsa jî kêşim zehf xweş im zehf komîk im. Ev ker e. Mesela Lê sor be here. Tu baş zanî ha. Taxir dikî. Ka tu ka Mêvarek wabû. Hingî me xwe me xwe li we berda me mêvanê ji bîr kir. Tu bi xêr hatî bernameya me. Ew ma Resulê gî xwabî pêşî Murad ew Peki navê te yê çi? Aziz. Aziz. Navê min jî Serhat e. Ev Xwedê wê çaxê navê min Ezîz navê heval jî Serhat. Tamam. Belê Serhat tu karin xwe nas kirin bide. Abi ez Bijola zehf ya qeşixilîm he. Ez Serhat Qeşeng im. Ne Divê qeşeng ne baş in. Abi navê min jî qeşengî derxisî kêfa gulan cêkê rana be em pêşî. Ez Serhat abê çend roj berê me got em Bernameyekê ji xwe re ava bikin, bername ser civat û talk show bi filan bêvan. Ewilî pêşê me ji Resûl pirsî, Resûl hinekî bê dilî wî bû. Na wela bi dilê min bû. Yani wela hayê min ferq kir piçekî got piyasa me destê me bistînin. Canim dengê min xweş e bila Resûl bifikirê ji min re nexema. Ez jî Mirad Demîr ez jî cilê mêrgê me. Ev salek ez naçime ser sahneyan ez zanim we bêriya min kiriya. Înşallah piştî albûma nû ez ê derkevim ser sahneyan. Min pora xwe jê kiriya. Ez jî ez jî birêz Ezîz, Ezîz Aslan. Deng deng. Wekî hûn zanin ji xwe ez kêfa min zêde jiyanê jî nayê. Çend roj berê ev Serhed ya li me bûyî bela ev çend roj û ma hey peyvê ma ka em ê çawa bikin ka em ê çawa bikin. Ez ji xwe aciz im lê feqet ez serkeftî me û ez jêhatî me. Serhat ez karim pirsekî bikim. Serhat keko. Serhat ez im. He bibore tamam. Ez Ezîz Arslan. Belê ez karim pirsekî bikim. Abi bê eyara berê do. Erê do. Eyara berê dest pê kir. Ez ê pirsekî ji te kim. Belê. Te çima program çêkir? Çi derdê te hebû? Ya bi Xwedê ev program. Ez carna ji kar derdiketim an hundirê trafîka Îstanbullo ya stranê Tirkî ya jê hez nakim. Û ma hey stran û gotin ji elmê min got ser YouTubeê ma ya di trafîkê de ya li ser wextê wextekê ez nan dixwim hîn bêtir YouTube bal dikişîne ji bo temaşekirina tişinan. Ew ez her derdikevim hinek bername hîn bernameyê Kurdî wekî ne ez wextê temaşe dikim. Ha bikenin. Wisa bikenin. Çima min em çawa behsa bername bikim ma wacî tir ji bo. Ew piçek hinekî cidî jî bî. Yani her tim ew her tim ciddiyetik ciddiyetik û tiştek yani Abi min tu Kurdê xwe rûken nedîtin. Ya tiştan fêm Wellahî min tu Kurd min tê nedîtin yani dibê hîk û hîk û em bikenin ya te dî em wa min bêhna me bê yani de kêfa me derkevin o. Çaya. Av heya. O Xwedê ek çay jê lazim e ji berê de here. Ev der jî cê sosyalîst e bavê. Xwedê heya ya neyse nabêj. Ez ê bîstek nebêjim. Silav birêz Ronî. Recep Silav. Derbasî beşa dî be pirsa ku hedê Allah Xwedê. Na bila silavê bi te kameravan. Roma zê ji berê min aqil mana zê zê hevalê. Kameravan kameravan. Erê. Ha belê belê kerem ka. Erê. Silav. Bro mana bê ez ê ji xwe hevalê xwe ji berdewam bikim. Kerem ka canım. Bername bername te ya. Na Xwedê na min e. Maş. Tam xeratin bername civak em êna dest pê kin pêşiya ez milkê xwe rakim merheba cara. Ez ezîz ez. Ê ez pêşiya hevalê xwe bidime naskirin yê qemeramevan kerem ka. Te ev naskirin. Ez qemeravan Firat Ronî. Belê. Ev me 35 xwe em lê min çar sal e 35 sal ez îşê qemeravaniyê û derheneriyê û muzîkê dikim. Birêz Dînçer, nava jiyanê me berî wê ji me ji Dînçera bê got. Avê Dînçera bê ez nêzîkî 1.90 bejna wî û belkî 120 kîloyî jî. Qelewa qelewa. Ez lê derem ez jê ditirsim. Qelewa qelew. Ez 200 kîlo heye yani. Ji em digot nava civakê da bê ez ez çav kesekî kevim û ji min girtir bû û ez çavê min jê bitirsî yek hebe Dînçera bê. Îcar çi pirsgirêk çêbibe ez newêrim jê bêjim ez bêjim avê Firat avê ka mesela got em çawa bikin. Saygılar, hürmetler. Ji xwe dînçara bê kurmancî nizane. Heger bêhna wê jê teng teng bû jî kanin yani lê. Milyona 5000 deh milyon ji 11 milyon e. Ey bela şew wê zanin o. Hevala me yî ya sêyem jî birêz Medîne ye. Medîne hem bi fikir û ji bo mejiya ke kim bêtir fireh em li hinek meseleya binerin. Fikrê wê gelekî ji bo muhîm çêbû û her tim bi min re bû yanî. Ew jî mêvanê me yî her tim ê me re bû. Wala çaxo bi me re ye. Ez heya wî biskê ji hatim em got qurban mamûr û jem peyivî bû xwe ji bîr kirin. Wan min ne. Erê. Niha me we da kêleka hev em ê ji nava sekna rojane, ji nav axaftina rojane me çend mesele ji xwe dîtin, me çend henek tê dîtin esil. Em ê van henekana em ê bi hev re bikin û em ê van pirsana jî ji we bikin. Gelo ka hûn dibêjin çi? Ew pirsê te ji me re şiyandî. Careke dî ji Heya jê tune min tirs min pirs guherandine. Min got belkî te dê pirsa xwe tê xeşê xwe vî ji qeya û lê pirs ne û canim bîngo. Deqekî izna te heye? Yê çay ji me re bê. Ne çiqa xweş e. Cihê xwe rast kir. Cihê xwe xweş kir? Ez ê ji niha ka çend şiva ez ê ji te xweş bikim. Belê kerem ka. Erê. Yani wek min got, yani em ê van pirsê kom bikin hîn bêtir ji pirsên rojane hîn bêtir yani ne bi qeswetekê ne bi tarzek cidiyet wek her kesî. Wek her rojê wek îşev danê êvariyê em li Hezexê Hezex Aile Çay Bahçesi em rûniştine. Belê. Çar kes em ê vî şiklê me ê sohbet bikin ji xwe bernameya me ew ê ser podcasta jî bê avakirin. Ew ê ser wê jî yanî trafîkê jî em ê karibin wan guhdar bikin. Silav û rêz hevalên trafîkê de. Tî tî qorna me ji dek wê. Rojekê min ji Ezîz lokasyona malê şand. Tu bawer bike yanî 7 kîlometre tune di navbera me de. Carekê min dî ew ekran gösterge ji min şam lê nerî saet û 56 deqîqe. Wek ji tu çi nerê tê tê zbîrê ji çi nerê. Heya Amedê te tê zbîrê nerê. Carek ez nîv ez nîv saetê ji Mecîdiyê kir çûm Mecîdiyê. Sê çar sal berê Murad. Nîv saetê ez ji Mecîdiyê kir çûm çûm Mecîdiyê. Ew tu bîta tê sê çar sal berê tê bira te. Ez abi ez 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 hey ez fanek te yî saxlem im ha. Yekê. Çar saat berê zilam digot. Digot digot bir saat 10 dakikada Mecidiyeköy'den Mecidiyeköy'e gidebildim. Devir adam. Erê. Gava espriyê zaf xweş kir ama. Na, nahêlî, nahêlî em biştexilin. Ya birayê me. Anka çi ji te re ma tu gerok e. Na, feqîr ez Kardeşim. Xwedê Nahêle, nahêle. Nahêlî. Tu zanî Resul gava çi kir? Ev bername. Ev rakir û danî bi ku tavê meşgûlê. Ne ew zane ew kî jê wan zarokê te dî tişne xerab. Ew rûnê kardeşim. Rima ev çi ye nem tiştkarê nedît ya. Ka ev çi ye he? Ew telefona muxtarê gundê Bafê ye. Te lê bikere. He? 4380 Mardin, Mardin, Mardin Artuklu Koynaklı Mahalle. Artuklu Koynaklı Mahalle. Qebla wê hîn ev Anka pirsa texnola. pirsa vê heyî dengê xwe nekin. Tamam ev çi ye? He? Ev çi ye? Ew jî ew ê birêz. Kelepçe yani. Ew ê birêz Ezîz Aslan ew ê bi xwe şeref. He. Göndermek ve heylo da dini var. Ya. Ona bêjin kelepçe Ne Allah. ne nizanî wî? Ne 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 asakirê nizanî.